Piştî ku Danîmark biryara vegerandina penaberên Sûrî da bi behaneya ku rewş li Şama paytexta Sûriyê aram e, rojnameya Zeit ya Almanî raporek belav kir tê de behsa vegerandina penaberên Sûrî ji Almanyayê bo Sûriyê dike û ev yek jî tirs di dilê penaberên Sûrî yên li Almanyayê dimînin dirust kiriye. Malpera Deutsche Welle ya Almanî ragihand ku rojnameya Zeit ya Almanî raporek belav kir tê de eşkere kir ku Almanya li ser vegerandina penaberên Sûrî kar dike û tekez kir ku di destpêkê de ji tawanbaran dest pê bike. Lê belê Wezareta Navxwe ya Almanyayê di sala borî de biryar da ku biryara qedexekirina vegerandina penaberên Sûrî ji Almanyayê bo Sûriyê ku ji sala 2012 an ve kar li ser tê kirin rawestîne. Ku malpera elektronî ya rojnameya Zeit ya Almanî gihişt raporeke nehînî ji 37 rûpelan pêk tê ku Wezareta Derve ya Almanyayê pêşkêşî Wezaretên Navxwe yên wîlayetan kir. Tê de hatibû ku vegerandina penaberên Sûrî dê ne li gorî rêkeftina Cinêfê ya taybet bi penaberan be, ji ber ku binpêkirinên di dermafê mirovan de li seranserê Sûriyê berdewam e. Danîmark 44,000 penaberên Sûrî li xwe digire. Piştî biryara wê ya vegerandina penaberên Sûrî, hejmareke mezin ji rêxistinên mirovî û çalakvanan nerazîbûna xwe dane diyar kirin, ji ber ku hîn tu çareseriyek ji krîza Sûriyê re nehatiye dîtin û rewşa Sûriyê jî ne aram e.